Digel hindê da ku bihayê panzînê li hind panzînxaneyên bajêrê Dihukê bi rêje û bihayên cuda dakeftiye. Lê welatî gazindeyê li kirêya hatinûçûnê dikin û amajê dikin ku pitiriya şofêran mîna beriya bihayê panzînê dabikevît, serederiyê digel bihayê hatinûçûnê dikin. Ji balxû ve şofêr jî dibêjin, giraniya bihayê bazarê û kertên xizmetguzariyên din sedem in ku ew neşên wek pêwîst daketinê di bihayê hatinûçûnê da bikin. Heta noke çi nehatiye xwarê. Heta noke ratib jî heta ratib yê kêm kirîn û heqê siyara kêm nekirîne. Neyînayne xwarê heta noke. Koser rev hezara çin û teksî 2000 çin. Heta noke her 2000 û 1000 in. Hikmetê gotî dê kiriye dixaniya yîne xwarê û dê tiştê erzan kin. Tişta hikmetê çi nekiriye? Tişta xwe xaniyek neyîne xwarê, tiştek neyîne xwarê. Got dê met'ema tişta tişta xira erzan kin, hemî tişta tişta çi tişt neyîne xwarê. Got dê neferî kina 15,000. Em ê têviya ewliyê ku nefer bida 15,000, ew jî bo me seyaqa dest nadit 15,000 a. Zêdebarî hindê ku sendîka veguhastinê li Dihukê çi biryar ji bo kêmkirina bihayê hatinûçûnê nedayne. Serokê sendîka navhatî heman nêrîna wan şofêran heye. Yên ku giraniya bihayê bazarî bi sedemê ne wek pêwîst daketina bihayê hatinûçûnê dizanin. Sîk nehatiye xwarê. Sîk jî ya tê de xwarê. Eger hemî sate re şofêr xwe dê hêşta în te xwarê. Bes barabtir ciha barabtir şofêra yayna xwarê. Bes ez hêvîdar im ji xelkê me bila bazarî bi xwe biketin. Wextê bazarî biketin hema çî ji kar nabîtin. Ev xwe şofêr xwe dê te xwarê. Li parêzgeha Dihukê çendîn bizav û kombûn ji bo kêmkirina bihayê bazarê û kertên din yên xizmetguzarî li ser astên cuda hatine kirin. Lê welatî ji bilî nizimbûna bihayê hind berhemên sûtemeniyê di çi biwarekê din da daketinê di bihayê da nabînin. Ji wan jî bihayê hatinûçûnê. Dilşad Hîmo, NRT, Dihuk.